بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ji kitaba Riyad Salihînê Baxçê Saliha hadîsê Pêxember aleyhisselam dixwînin di behsa xwedîkirina zar û zêç yanî kufletê mala xwe pîreka xwe zarokê xwe û guhdarê wa bê xwedîkirina û guhdariya wana mirov mal wa xerc bike wan xwedî bike behsa wê dê. وعلى المولود له بسم الله الرحمن الرحيم ev ewil ayet. وعلى المولود له li ser ê ku weled jêrê yanî li ser bav ferz e rizquhunna xwedîkirina wana we kiswetuhunna cilkirina wana bil marûfî bi qencî li gorî urfê. Yanî xwedîkirina zaroka û ya pîrekê û cilkirina wana li ser bava ev çi bû. Ev di behsa wê de xwarin û vexwarina dayikên ku şîr didin li ser bav erê. Mesela yekî pîreka xwe berda û zaroka wê bi şîr heye. Heger pîreka wî a berdayê vê zarokê şîr bidê, ew bav ferz e wê pîreka xwe ya berdayê jî û wê zarokê jî xwedî bike. Wê pîreka ku şîr didê zaroka wî, heger yeke xerîb jî bê xwedîkirina wê pîrekê û bicilkirina wê heta wextê ku şîr qut bibe li ser bav e, ne li ser dê ye. Ayeteke dî de Xwedê Teala dibêje, Liyunfiq, bila binfiqênin, bila xerc bikin, zû seatin, ê di ferehiyê de, min seatihî bi qasî hebûna xwe û tiştê ku ji qeweta wî tê. Yanî her kes bi qasî qeweta xwe bila mal, zarokê xwe, pîreka xwe binifiqêne. Wemen qudira aleyhi rizquhu, kesê ku rizqê wî li serê teng bê, yanî feqîr bê, felyunfiq mimma atahullah, tiştê ku Xwedê daye de bila ji wê binifiqêne. La yukellifullahu nefsen, Xwedê Teala li ti şexsekî bar nake, illa ma ataha, tiştê ku daye de bi qasî qeweta wî, yanî tiştê ku Xwedê Teala bê çi daye de bi qasî wê bar lê dike. Îney zengîn bê bi qasî yanî feqîriya wî tiştê destê wî de ku Xwedê daye de wê bi qasî wê wê xerc bike. Wa ma enfaqtum min şey'in, çi tiştê ku hûn binfiqênin di riya Xwedê de, fehuwe yuxlîfuhu. Tamam, wê şûna wî tiştî wê werê dagirtin Xwedê Teala wê tiştekî têxê şûna wî de. Yanî di riya Xwedê de te çi xerc kir, te çi mesref kir, wê Xwedê Teala têxê şûna wî de, şûna wî dagirê. Tiştê ku tu li zarokê xwe, pîreka xwe û yan wekî dinê tu binfiqênê, wê Xwedê Teala şûna wî dagirê. Lêdî derbasî hedîsan bibin. Ebû Hureyra Xwedê jê razî be dibê Pêxember aleyhisselatu wesselam gotiya, Tiştekî ku te diriya Xwedê de xerc kiribê, dînar wê dibê dînar o? Bes dînar. Dînarekî yanî perekî ku te diriya Xwedê de nifiqandibê û dînarekî ku te wî xerc kiribê ji bo azadkirina koleyekî û dînarekî yanî perekî ku te li miskînekî sedeqe dabê û dînarekî ku te li ser ehlê xwe, malbata xwe, kufletê xwe, zarok û pîrekê xwe mesref kiribê, e'zemuha ecren, mestirê wa ji cîhat xêrê be, yanî yê ku xêra wî mestir e kîjan e? Ellezî enfeqtehu ala ehlîka, dînarê ku te li kufletê xwe, li mala xwe, li zarokê xwe mesref kiriye xêra wî ji ya hemûan mestir e. Yanî wehdê ku îhtîyaciya zarokê te û pîreka te pê hebê û tu li wan mesref nekê tu bê wela zê dibe feqîrekî yan ez ê wekî dî kima xêr ji mizgeftê re yan azadkirina kolekî re ez ê bidim xêra wê bi qasî wê ya din nabê. Gava îhtîyaciya mala te hebê tê ewil mala xwe mesref bikê xêra wê zehftir e ji wê ya ku tu bidê feqîrekî dinê yan tu pê kolekî azad bikê yan tu pê bidê mizgeftekê di riya Xwedê de tiştekî dî bikê. Ha wextê ku êdî zêdeyî îhtiyaciya malê bê, wî tiştê badirê dî jî bide. Lê mesela zarokê te zarokê te pêxwas in, şekal di lingê wan de nîne û tu bê wela ez ê zarokê xwe pêxwas bihêlim bila pêxwas bin, bi şekala qetî bin, qetayî bin û ez ê herim Ji hineke dî ra zê xêrê bikim, xêra wê wexasî mezin nabe, mo bê gunekar jî dibe ku zaroka me wilo bê xwarin û bê cila. Dîsa ji Sewban Xwedê jê razî bê dibê qala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem afdalu dînarin perê bi xêrtir ku zilamek mesref bike kîjan e? Ew perê ku yunfiquhu ala iyalîhi li ser kufletê xwe mesref bike. We dînarun ew perê ku yunfiquhu reculu ala dabbetihi ku li heywana xwe mesref bike di riya Xwedê de. Û dînarekî ku binfiqênê li ser hevalê xwe ew jî di riya Xwedê de. A xêrê mestir qençtirê dînara perê ku mesref bike hê ava. Mesela ewil ya ku li kufletê xwe, peyrê ya ku mo li heywana xwe mesref bike di riya Xwedê de û peyra ku mo li ser hevalê xwe mesref bike. Dîsa ji dayika bawermenda Umu Selema Xwedê jê razî bê diya Mislimana yanî pîreka Pêxemberê me ye aleyhîsselatu wesselam qalet bê qultu min got ya Resûlullahî ey Resûlê Xwedê hel lî ecrun gelo xêr ji min re heye fî benî Ebî Selemeta ji ji zarwê Ebû Seleme re Ebû Seleme mêrê wê ye êdî el zarokê wê li zarwê mêrê xwe ez mesrefê bikim Ma xêrek ji min re heye? We lestu bî tarîketihim hakeza we hakeza. Yanî ez wa wilo dev ji zarvê xwe neberdim, bi vî şiklî bi vî şiklî ku herî şerpeze bibim li ber deriyê xelkê bigerim. Înema huwe benî evan evana zarvê min in. Ê zilamê wê miribû û zarokine jê me hebûn, lê êdî ev pîrek bi pêxemberê me re zewicî û ew zarokê wê jî hebûn. Feqala pêxember jê re got, Ne'em belê, leke ecrun xêr ji te re heye, ecro ma enfeqtî eleyhim xêra tiştê ku tu li wan binifiqînê xêr ji te re heye. Sa'dê kurê Ebî Weqas, Xwedê jê razî bê, hedîseke wî ye dûdirêj heye, me derbas kir di serê kitêbê de. Dibê Pêxember aleyhîsselatu wesselam qale lehu jê re gotiya, Inneke len tunfîqe nefeqeten, Tu ti malekî mesref nakî ku tu pê riza Xwedê telebe bikî, niyeta te pê riza Xwedê bê, illa ucîrte bîha tê pê Xwedan xêr bibê, heta ma tec'elu fî femî îmraetîka, heta ew luqma ku tu têxê ew geza nan ku tu têxê devê pîreka xwe de, a tu bi wê jî Xwedan xêr dibê. Ew mesela Se'dê kurê Ebî Weqas Goyî nexweş bû li Mekkehê, nexweşiya wî ye li ber mirinê goyî yê pê mirivana. Pêxember aleyhîselatu weselam hate ziyartiya wî, serdana wî serek lê da. Se'dê kurê Ebî Weqas got, Ya Resûlullah got her wekî got tu zanê ez jî zehf zengîn im, malê min heye û ji keçeke min pê ve kesî min ê dî nîne. Ew e pîreka wî ye û keça wî ye. Ma ez nîvê malê xwe. Ay na na got ji sê behra du behr ez bikime xêr. Pêxemberê me got na. Lê got na xwe nîvê mal. Bila nîvî ji keça min re bêne nîvî ez ê bikime xêr ji xwe re bikime wesiyet û li xelkê belav bikim. Pêxemberê me got na ew jî got zehf e. Ê got na xwe ji sê behra behrekê bila di do ji keça min re bêne behrekê ez ê bikime xêr. Pêxemberê me got silûs zehf e û zehf e yanî got bes e yanî bila silûs bê yanî sêyek sêyeka mal. Got tu zarokê xwe pey xwe re zengîn bihêlê çêtir e jê got wayînî hewceyê ber deriyê xelkê bikê got henê li ber deriyê xelkê destê xwe vekin û tişta bixwazin. Bila malê te ji keça te re bimênê ji du behr bila jê re bêne behrekê bike xêr ji xwe re. Da qena şerpeze nebê û neçê ber deriyê xelkê negirê. Heta ew geza nan tu bikê devê pîreka xwe de tu bi wê jî xudan xêr dibê. Ew wade ku îhtiyaciya zarokê bo kufletê bo pê hebe lê wextê ku zêdeyî wa bê dî miho wekî dî miho xêra ji xwe re bikê. Ji Ebî Mes'ûdê Bedrî Xwedê jê razî bê wî jî ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam bihîstê qale bê îza enfeqe reculu Wadê ku zilamekî mesref li ehlê xwe kir û yehtesîbuha xêra wê ji Xwedê bixwazê ew jê re dibê sedeqa, ew jê re dibê xêr. Ji Abdullahê kurê Emrê kurê As Xwedê ji wan razî bê qale dibê qala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Kefa bil mer'î ismen Besî şexsekê ji cîhet guneh ba. Go en yuzeyyi'a men yequtu ê go xwedîkirina wan stû wî de bê, wan şerpeze bihêlê û heq û hiqûqê wan nedê wan a. Ha gune tenê besî bîya. Yanî ew ê go xwedîkirina wan stû wî de kî ye zarokê wî na, pîreka wî ya, dê û bavê wî ixtiyar in. Ew mecbûr e vana xwedî bikê. Ha êdî heqê vana winda bikê. Yanî kêmayiyê têxê hiqûqê wana de ha ev guneh tenê besî bîya. Dîsa hedîseke din ê Rewahu Muslim fî Sehîheynî bi ma'nahu. Qal me kafa bil mer'i ismen en yehbise ammen yemliku qutehu. Ji wayê ku xwedîkirina wî stû wî de ya, qûtê wa stû wî de ya, rabe mal li ser wan hebs bike û nede wana, ha ev guneh tenê besî wî ya. Dîsa ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê bê enne Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem qale gotiya, Ma min yewmin, nîne tu rojeka, ku yusbihul îbadu fîhî, ku ebdê Xwedê li wa bibê sibeh tê de, yanî her sibeh. Çi roja ku bû sibeh îlla melekanî yenzîlanî du melaiket ji esmana têne ser rûyê erdê û feyeqûlu eheduhuma ev her du melaiket vê duayê dikin yek ji wan dibê Allahûme ya Rabbî e'tî munfîqen xelefen ê ku mal nifiqan dibê diriya te de xerc kiribê Ê ku zarokê xwe li mesrefa li kufletê xwe mesref kiribe yan wekî dî xêr kiribe ya Rebî tu şûna wî dagire û melaîketê dî jî bê ya Rebî ê ku dest danîbê serê tu ya Rebî tu malê wî bibê hilakê. Ê ku xerc kiriye tu şûna wî dagirê û yê ku destê xwe ê ku girtiye zetim kiriye mesref nekiriye ya Rebî tu belakê bêne serê wî tu wî malê ji destê wî derxê. Yanî ev melaîket her sibeh Vê duayê dikin yek dibê ya Rabbî ê ku daye bereketê bêxê de şûna wî dagire û ê ku nedaye mesref neke li ba xwe hiştiye ya Rabbî tu ji destê wî derxê. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke dinê de Ebu Hureyre ji me re radigihênê qala dibê El yedul ulya xeyrun min el yedul sufla destê berjor çêtir e ji yê berjêr yanî ê ku didê çêtir e ji ê ku distênê. Yanî bike ku her tim tu xêra bikî. Bila çavê te nê li destê xelkê bê ku xelk bidine destê te. Tu bide xelkê. Webde bimen teûlu û dest bike, dest pê bike bi wayê ku nêzîkî te ne. Yanî ewil ê nêzî te, pîreka te ye, zarokê te ne, aqrebayê te yê nêzîk ewil ji wan dest pê bike ku êdî zêde kir, êdî bide wayê dî jî. Wa xeyru sedeqetî, qencê sedeqa kîjan a? Ma kane an zahrî ğinen, ê ku bi zengînî bê, yanî zêdeyî îhtîyaca wî bê bidê. Gava tu ji devê zarokê xwe derxî û tu bidê, na. Zaroka te weke me gotî a bê şeka le pêxwas a. Vê zistanê kurkek li ser nîne serma diqufilê. Bi tana atlêtkekê, bi tana gumlekî ya cileke germ lê nîne ku vê zistanê li xwe bike û tu zarokê xwe wilo bihêle tî bê ez ê çim zarokê xelkê re cila bikirim ew hingî xêr nîna ha ku zêdeyî îhtîyaca te bê qencê xêra ew a. Wa men yesta'fif kesê ku xwe paqij bike, xwe ji xwestinê paqij bike bê ez naxwazim yu'iffuhullahu wê Xwedê Teala wî paqij bike û wa men yestaghnî kesê ku xwe zengîn bike bê ez dewlemend im ez ne Muhtacim yugnihillahu wê Xwedê jî wî zengîn bike. Yanî vê hedîsê çi me da fêmkirin mo xwe hewceyê xelkê neke û tişta ji xelkê nexwaze, nexwestok be û ji xwe re xebat û xebatê bike bişixule ku malê te Xwedê bidê te ku îdî tu bidê xelkê. Gava tu neşixulê mecbûr e çi bikê? Tu nexebitê çavê te wê destê xelkê bê. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin Daxwaza me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.